Îro li bajarê Hesekê Meclisa Malbatê Şehîdan a Serêkaniyê bi boneya çarê Nîsanê roja rojbûna Rêber Abdullah Ocalan şahiyek ji bo zarokê şehîdan li dar xist. Şahî li Navenda Çand û Hunerê ya Xabûrê ya li taxa Miftî ya Hesekê bi amadebûna nûnerên saziyên sazî, meclis û zarokên malbatên şehîdan pêk hat. Di şahiyê de piştî deqeyek rêzgirtin dayika şehîd Bengîn û Hozan Xedîce Dawûd axivî û rola şehîdan di parastina ewlehiya herêmê de vegot. Her wiha soza şopandina riya şehîdan û parastina destkeftiyên ku bi saya wan hatine destxistin da. Keça şehîd Salar Diljîn Mîrzo û keça şehîd Xalid Zoba Oso Lîmar Xalid Oso jî helbest li ser şehîdan xwendin. Piştî xwendina stranan, piştî xwendina helbestan stran hatin pêşkêşkirin û li ber stranan govend hat gerandin. Ez te anê ser ser hêsîra. Hey zalim û hey xayin, gunehê min çi bû? Ne ez ji te re pişt bûm lê hevalê riya tirsê bûm û min li xwe dikir kirasê mirinê û min te ji devê hûr diçûn roviyan diparast, ez ji te re dibûma mal û min te dergûşa sînga xwe de dilorand û dihejand. Bi dilekî rast ez li te re evîndar bûm bes tu xayîn bû û ez carek din jî bê û ez çarê heyva Nîsanê li ser hemû şehîda pîroz dikim û çarê heyva Nîsanê li ser rêberê xwe pîroz dikim. Îro hev çalakî li dar xistine ji bona rojbûna Rêber Apo. Di sêri de çarê Nîsanê em li Rêber Apo pîroz dikin û li hemî mirovahiyê ji ber guhir û rojbûna Rêber Apo ne însan rojbûna kesayetik tenê ye, hir û rojbûna mirovahiyê ji ber ku Rêber Apo di zaroktiyê xwe de dest pê kir û heyanî roja hîro 77 sal di ser rojbûna Rêber Apo re derbas dibe, lê hev roj rojekî dîrokî ye ji bonî ji bona mirovahiyê bi giştî, ji ber ku Rêber Apo li ber xwe dide, tekoşîna xwe dike ji bona mirovahiyekî ji zulm û zoriyê xilas bike.